Dem baş. Ev demeke Tirkiye careke din amadekariyên operasyoneke li hemberî Rojavayê Kurdistanê dike. Di heman çerçoveyê de hejmarek leşker û derdora 600 zirîpoşan ji bo Rojavayê Kurdistanê hatine şandin. Arteşa Niştimanî ya Sûrî jî ji bo vê operasyonê hatiye amadekirin. Li Tirkiyê jî desthilat ew demeke raya giştî ji bo operasyoneke wiha amade dike. Tezkereya hebûna leşkeran li Sûriye û Iraqê di 26ê Îlonê de li Parlamentoya Tirkiye hate pesendkirin. Bi gotineke din arteşa Tirkiye û hêzên Sûrî yên girêdayî Tirkiye li benda fermana Erdogan in. Lê tevî ku amadekariyên Tirkiye gihîştine dawiyê û berê lûleyan li herêmên di jêr kontrola Hesedeyê de ne jî beşek ji çavdêran pêkanîna vê operasyonê zehmet dibînin. Sedem ew e ku vê carê ne Putin û ne jî Biden ji bo vê operasyonê nehatine razîkirin. Daxuyaniya dawî ya Fermanderê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk jî dide zanîn ku Amerîka nerazîbûna xwe ji bo vê operasyonê raste rast ji Erdogan re eşkere kiriye. Li hêla din Rûsya ev demeke wê bîrdozê nîşan dide ku ew û hikûmeta Sûriye li seranserî wî welatî serdest bûne û Şamê 90% axa Sûriyê kontrol kiriye. Operasyoneke nû ya Tirkiye ew ê vê rewşê nerast derxe. Wekî din welatên Ereban jî rêya Şamê ew demeke xweş dikin û piştgiriya wan ya ji bo opozisyonê jî hema bêje nemaye. Cîhana Erebî dijberiya xwe ya li hemberî hebûna Tirkiye li ser axa Sûriye ew demeke bêhtir nîşan dide. Li gor hin şiroveyên siyasî Rûsya li beramber berjewendiyên xwe yên li dervayî Sûriye bi pariyekî biçûk Tirkiye ji bo operasyoneke sînordarkirî li hemberî Kurdan gur dike. Li hêla din Rûsya vê operasyonê weke rêyekê jî dibîne ji bo ku guvaşan li ser Şam û rêveberiya xwe ser zêde bike da ku ew li hev rûnin. Armanca Tirkiye ya sereke ew e ku Rojavayê Kurdistanê bi temamî kontrol bike. Rêveberiya xwe ser ji nav bibe û sînorê di navbeyna Başûr û Rojavayê Kurdistanê de jî kontrol bike. Lê berjewendiyên Îran, Rûsya û Amerîka rê nedan ku Tirkiye bigihîje vê armanca xwe. Ajandeya ku niha Tirkiye dixwaze cîbicî bike ew e ku herêmên di destê xwe de bigihîne hev û serweriya Kurdan ya li Rojavayê Firatê jî bi temamî bi dawî bîne. Di demekê de ku Tirkiye amadekariyên xwe temam kirine, pirs ew e bê ka kîjan herêm di armanca operasyoneke nû de ne. Yekem cihê ku Tirkiye dixwaze kontrol bike Til Rifat û herêma Şehbayê ye. Lê ji ber ku Heleb bi operasyoneke wiha dikeve armanca DAIŞ û hêzên din ên tundrew, Rûsya û Îran vê alternatîfê qebûl nakin. Herêma duyem ku metirsiya arteşa Tirkiye li ser heye jî Kobanê ye. Li gor agahiyan ew alternatîf jî ji hêla Rûsan ve ji bo Tirkiye hatiye pêşniyarkirin da ku bi vê çavtirsandinê rêveberiya xweser neçarî danîna pêwendiyên bi Şamê re bibe. Tirkiye niha hêzek amade kiriye ku tevî artêşa niştimanî 35,000 çekdar û leşkeran li xwe digre. Lê ji ber ku Rûsya ezman ji firokeyên şer re girtiye, encamên operasyoneke wiha fikar û gumanên Tirkiyê jî zêde dike. Tirkiye ji bo kontrolkirina herêmeke nû li Rojavayê Kurdistanê hemû amadekariyên xwe kirine. Lê ji ber nerazîbûna her du hêzên mezin egera operasyonê her ku diçe lawaz dibe. Li vê carê jî pispor balê dikêşin ser wê yekê ku Tirkiye dê tenê arteşa niştimanî bi ser Hesedeyê de bişîne. Rêveberiya Xweser û Hesede niha ji bakur ve ji hêla Tirkiyê ve, ji başûr ve ji hêla Şamê ve û ji Rojava ve jî ji hêla arteşa niştimanî ve dorpêç kiriye. Çavê Hesede û Kurdan li Amerîkayê ye da bi vê piştgiriya wan karibin destkeftiyên heyî biparêzin. Lê berjewendiyên her du hêzên mezin dikin ku careke din Kurd di navbeyna du avan de tî bimînin.